Piştî barîna befrê li Zûrbey bajêr û bajarokên Herêma Kurdistanê. Bajêrê Akrê jî befrê dîmenekê ciwan pêdaye û welatî jî bi hatina befrê dilxweş bûne. Li Sinûrê, Akrê û derdûrên wê rêjeka zûra befrê bariye û rêka çendîn gundan jî bi sedema hatina befrê hatbûne qetkirin. سنتر قضا آکره 23 میلیون باران گل 17 سانتیمن بفره و ناحیه گردسینی 31 میلیون باران هن گل 3 سانتیمن بفره هر وها هی 34 میلیون باران لسنور ناحیه بجیله گل 9 سانتیمن بفره لدینارته 10.7 میلیون باران هن گل 22 سانتیمن بفره و بوزانین نظمترین پل حرارت وکود بیجن گرماتی هاتیه تومار کرن افروس پیده بو ناقص 4 بلا الجير صفري بو لسنتر قضاء آكري. Welatiyên Akrê jî bû bûrandina demên xweş û girtina wêneyan di nava dîmenê befrê yê ciwan û dirrevîn qesta seyrangehên Akrê kiribûn û bi şera befrê û dirûskirina bîka befrê demên xwe dibûrandin. Rastî befr gelek xweş e bû şiklî tiştaş û her esa gelek xweş exte mirîv şiklo pêdikêşî dinya xir ve pêtê te dere gelek xweş e esa. Cayekê xweş e dîmenekê ciwan deta Akrê agrîk û rengîn. Xwedê xelek derdkevî di mala ser û befrê de tu çî saet kete befrê û bi xwe şiklo dikêşin û befrê ve çin. کیا دیار بوما جایی که گله که خوشحالا کرده و بفر باری نکو جانه و خلق تیده ویره بخوشه و چندین جایی که دیجی بفره خملان دی. Mamosteyek jî diyar diketin. Eger hikûmetê nefit bi welatiyan dabîn kirba, da ev befre dilxweştir bêt bi welatiyan. Pêşmergek jî dibêjît, em bi çekê xwe xizmeta welat û milletê xwe dikeyin. Pêtiviye hikûmet jî bi dabînkirina pêtiviyên jiyanê xizmeta milletê bike. Ev kêfxweşiya demekê dê pitir bît û dê xweştir bît ku navmala xwe de ji xelek dirêz bît û amêrên germiyê wekû ki herebê û neftê û tiştî şebîn bêguman ew befre dê xweşiya wê dibîte du qat û çend qat. ji wekî pêşmergek em xizmeta xelkî dayne û xwîna xwe giyanê xwe fîda bikin bo welat de û bi şav û roş em ê sengera da û bergîdî welatê xwe dikin û em hez kirin hikûmeta me jî çawa em xizmeta welatê xwe dikin parêzîn hikûmeta me mesûl me ji we tu xizmeta xelkî bikin û neftê dabîn bikin. Bi merema zanîna egerê nedabeşkirina nefta malan. Me qesta qaymeqaya qeza Akrê kir. Belê ne qaymeqayîm û ne lîjna sûtemeniyan amade nebûn hîç daxuyaniyekê li dûrveyekê bidin. İsmaîl Seîd, Kanalê Badînan Sat, Akrê.